Elhamdülillahi muizzi tevhidi ve ehlihi ve muzilli şirki ve hizbihi ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne seyyidena ve nebiyyena Muhammeden Abdullah ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelê xuşk û birayet Musulmanêt Xudan îman. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme û hemî pêxemberêt Xwedê, selawetêt Xwedê Teala ser hemiya bin. Nîne xêrek û başiyek hebitin îlle nîşa ummetêt xwe dayîne. Û nîne xirabiyek û şerek hebitin îlle ummetêt xwe, gelêt xwe, heval û hogir û cîran û mirovêt xwe yê jê hişyar kirîn û paş ve lê dayîn. Lewma em ê dibînîn hindek cara êk car bî wextî hindek sohbetê nekirinê û hindek cejn û eyd û îhtîfal û ahengêran têne kirinê et eslê xwe de zerar û ziyanê wê gelek mezin in bo dînê mirovî, mirovê bisurman, cihêlê bisurman, xwişka bisurman. Xwe ji van sîfetê tenê dikirêt parêzin. Em xwe parêzin bi hemî şikla, çikî dînê me dînê tewhîdê. Dînê paqijî û bijîniyê, dînê berê me dite Xwedê Teala. Dînê me yê em hişyar kirîn ji hemî tiştê rezîl yê dibine egerê bêqîmetbûna mirovî. Yek ji wan tiştên berbelav evroke û me'lesef û cihê esefê û daxê ye ku gelek cara hema bi tiştekî adî û besît cihêlê me taybetî evê li zanko, kuliya û heta hindek misilman çê dibit ehlê mizgefta bin, çê dibitin cihêlê teqwadar bin nik dilê xwe tûşî vê xeletiyê dibin ew jêk îhtîfala dibijnê Valentine yan jik Eid el-Hub. Me'lesef. Ev eydê ji kî ve hatiye û bo çi em dê eydê kîn bi navê Eid el-Hub? Û me misilmana çi jê ye? Û erê dînê fila de cejnek hebûye bi navê Eid el-Hub û kengî El-Qiddîs Valentine derketiye. Peywendiya me misilmana bi vê cejna hinê ve çi ye? Bo çi çend sala, çend sedsala Em bêjîn çend sedsala Vatîkanê an jî bingehê fila tu wextî de tehrîma vê cejna henê kiriye heta di nav fila de. Bo çî bi kul besate em misilman an hindek misilman dê xwe wekî wan lêkin û bazarê me tu bibînî xemlandîne bi gula sor. Gula sor ramana wê çi ye? Û viyan û mihebeta dirist navbeyna jin û mêr a, û kiç û kur a, û kiçkê û kiçkê û kurkê û kurkê ya çawa ne? Çawa îslametî berê me dite exlaqê baş? Boçî îslametî dijî van tiştan e? Erê îslametî hub tê de nîne? Erê îslametî viyan û mihebet tê de nîne? Erê îslametî teayîş û pêk ve jiyan tê de nîne. Destpêkê xwişk û birayê rêzdar bi surmanê hêja hevalê xuragir. El çardê Fibrayir anku çardey du helkeftina dibêjinê cejn an Eid el Hub an jî Valentayînî. Da cihêlê me çavvekirî bitin Besîre û ilm û zanîn hebit bi vê sohbetê, di wextî de di Împeratoriya Romanî de ewana cejnek hebit gotinê Luberkîlya ku li 15 Febrayerê li her sal cejn û îhtîfal kirin. Munasiba tu şê bêjî destpêka biharê ye. Û ev ê tenê bi îtîbar wesenî bîn, senemperêz bîn, muşrîk bîn. Li sala an qirnê siyê yê mîladî împeratorê Romanî dibêjinê Kladîr an Kladîdis an Kladîdisê Thanî dibêjinê yê duwê Ewî memnû kir, qedexe kir ku evêt muharibêt leşker ewê çine şerî jinê bînin. Bo çi jinê neyînin? Gotî ew dê bi jinê û bi eyala ve û bi malî ve mijîl bin, heker çûne şerî dê hizra wan ser malêt wan bînitin, ya ji hemî çêtir e memnû kir, qedexe kir ku ew bizewicin. Dê çi kin pa? Ev qissê henê ewê dibêjinê Valentine ê di sijnê ve. Rabî bi zîkî ve, bi sirrî ve hindek lêkmar kirin û zewac bi sirrî ve kir û welê hat heta nav û dengê tû sohbetê tû berbelav bîn îna împerator pê hesiya ku halûmat eve ne û qisib xwe jî taban diyaneta fila de hindekiş em bêjin mutedeyinê wan e di wî wextî de qisê wan e û qeşê wan e mimarisa em bêjin zewacê nekiriye û heram e ser wan ku ew bizewicin. Valentine jî ji wan mirova bî ku heram e bizewicitin ew rabî li Kiça em bêjnê bêjnê ya êkiş melikêt wan a lê aşiq bî û viya bi xwe bînitin. Împeratorê Romanî gotê em dê tekine xizmê xwe û em dê vê kiçanê dine te bi şertekî tu dînê dînê fila filayniyê an nesraniyê pêlî were ser dînê me û em dê harîkariya te kin û dê te rêzikê xwe kin ew Ev Valentine henê pê razî nebî û ma ser dînê xwe got ez dê mirim ser dînê fila, em bêjin mesîhiyeta berê ya ti bi îtîbar mesîhiyeta dirist bî hingê. Ew ew bê rabî dibit mesîhiyeta dirist bitin ya hingê ew bî Emir hate kirinê ku ev Valentine henê bête kuştinê li şeva çardê ser pazdê ku dibite şeva romanî bi xwe jî ku pazdeyî febrayerê an pazdeyî du îhtîfala wan a û eyda wan a ya Lobir Lobir Kîlya û ev eyda henê û eyda Valentineî ketine di navêk de îna rebî Eydek bi xwe çêkir bêjnê Eid el Hubb ew bi gavê berbelav gelek cara li Ewropa çêdibitin. Taban ev eyda henê zerar û ziyanek mezin gihandine fila bi xwe. Yanî hindek haşe exlaq exlaqê dikirê, rewiştê dinecan, yê dineşirîn, îsrafeka zêde, mihebet û viyaneka zêde zêde ya xirab ya tundrew em bêjin kete di nav filê hîngê de heta welê hat çend qirneka çend sedsaleka Bingehê fila qerar da tehrîmbûna vê cejna henê. Kurdî em dibêjin çi eleqeta me bi vê eydê ve nîne. Em misilman î, me dîn û exlaqê xwe yê heyî, me eqîda xwe ya heyî. Yekîş girêket mezbî dite eqîda mirovê bisilman, cihêlê bisilman, kiça bisilman tenezilê ji mebadeyê eqîdê neketin ebeden. Sohbet ne pêkve jiyan e, em hemî pêkve ciyîn. Ez bisurman im, cîranê min meselen filla ye, cîranê min êzdî ye, cîranê min cihî ye, cîra min mecûsî ye. Sohbet ne li vêrî ye. Pêxemberê me keş wî pêk ve jiyantir nebûye sallallahu aleyhi we sellem. Pêxemberê me ikiş kavaniyet wî ku xizmet wî filla bûne. Filla Qibtî, Misirî. Ikiş kavaniyet pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem e cihî bûye. Kiça Huyeyê Extabî ku di gotinê Safiye radiyallahu anha yekî ji jinkê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem keça Ebû Sufyanî mezin û girgirê Qureyşiya bûye û kafir bît wextî de piştî hingê bisilman bî Xwedê jê razî bitin. Ji vê mestir heye. Pêxemberî me sallallahu aleyhi ve sellem li dîv gaziya jinkeka cihî çûye û bûye mezûmê wê. Resûlê Xwedê sera cîranekê xwe yê cihî daye, wextê li ber mirinê û şehde nîşa daye û şehdeya dayî û ser şehdeyê mirî, ji keyfa de derket û got, Hemd bûyî Xwedayê min ew ê bi sebebê min mirovek ji agirê cehennemê xilas kirî. Ev e pêxemberê me bûye. Xwedê Teala medhê bi Sirmanê bawerdar dikitin, Suret El El-Furqan wextê dibêjtin wellezîne la yeşhedûne zûre ve îzâ merrû billexwî merrû kirame. Ez-zûr hinde ulema dibêjin mena wê ew bi surmanê mezbît ewê ti li eydê eyd û cejnêt kafira nerûyne xarê. Îhtîfalê minasibêt wan dînî nekin. Min dînê xwe yê heye, min îhtîfalê xwe yê heye, dînê min ve girêdayîne. Filey dînê wî ve girêdayîne, cihî dînê wî ve girêdayîne. Û xeyrî wan jî. Ne mena ez dibêjim mesela min şûle ez bavê me mesela dînê wî, ez bêjim île tu dê hosa bî wekî min ne. Lekum dînukum weliye dîn. Bes wan hindek tiqos û pîroziyê xwe teyn nik wana nik mijikê teyn. Îzen min çi eleqet bi wan nîne wî jî çi eleqet bi min nîne. Ma dê bo çi ez xwe rezîl kim bo wî ez bisurman vêce. Sohbet ne pêkve jiyan e. Sohbet eqîde ye. Ev eyda wan a mutabi'ê dînê wan e. Tabi'ê mebde'êt wan in. Bila ne ez û şî, ez û êkê ne bisurman şirîkêt êk bîn, cîranêt êk bîn, hevalêt êk bîn tiştekî de. Ema di wextê bite sohbeta eqîdê, eqîda min ez û surman im, ez Xwedê diperêsim, çi şirîka bo Xwedê çênakim, min îman ya bi hemî pêxembera hey, bi hemî kîtabê semawiyê dirist hey, min îmana pêkvejiyanê hey, ma zêdetir heye? Bes xeyrê min ew nîne. Bo min êkî bîne îman bi hemî pêxembera hebitin ji xeyrî bisurmana. Bo min êkî bîne derê ewroke îman bi hemî kitabê semawiyê dirist hebitin. Dê bîne derê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotî inne li kulli qewmin îden ve inne hâzâ îduna. Got Ebu Bekir radiyallahu anhu. Her milletekê bitin, qewmekê bitin, her yekê eyda xwe ya hey. Meşûla wan nîne. Em jî ehlê Îslamê ev eyda me ye ku eyda Remezanê û eyda haciya û eyda izbuane ku eyda cum'ê ye, eyda biçîk e dibêjinê. Ev rîwayeta hinî Îmamê Buxarî Muslim rîwayet kiriye. Wa min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwaca liteskunu ileyha wa ceale beynekum meweddeten ve rahmeten. Inne fî zâlike l'âyâtin li qewmin yetefekkerûn. Ayetet mezinatiya Rabbil Alemîn ye meweddet û mehebet ixsêr navbeyna jin û mêra de. Ne kiç û kura de ebeden. Haşa. Çikî îslametî nevêtin mala tedmîr kitin, xirab kitin. Îslametî neviyaye û nevêtin hetka namîsa biçitin. Îslametî neviya, neviyaye û nevêtin jik. Ev kiça henê ji kijîniya xwe pîj bitin haşe, bêrêz bitin, kesek bi xwe nebitin, kesek nexwazitin. Evê kiça henê sibehê eyal nebin, kesek pîtey pê neditin. Ev kurê hene her wesa, ebeden îslametî eve nebêtin. Îslametî dibitin jin jin bitin, zelam zelam bitin. Eger pê ku tu razî bî, li dîv şurûtêt îslametiyê û zewaceka seîd ya parastî ya paqij pêkîna, şinîka îslametî dibêjte wan ser xêrê bitin û Xwedê bereketê bêxte evê zewaca henê. A îslametî evê dibêtin. Gelî cihêla, gelî xwişk û birayet ezîz, wela û bera geleka zirûrî ye mirovî hebitin. Wela eve ye mirov heş Xwedê bikitin, heş mirovê Xwedê bikitin ji bisurmana. Heş dînê bisurmana bikitin. Bo bisurmana bêşitin. Kerbî tu şîve bin evê îzaca bisurmana dikitin. Bera ji eve dîrî kafira bitin. Wexte dibêjime te dîrî kafira be ne manaya zulmê li kafira bikî. Bes hişyarê eqîda xwe bî. Pêkvejiyan ne ew e mirovê bisurman tenezzilê ji eqîda xwe bikitin. Û ji berê were bi 1400 salan pêkve jiyîn. A li vî biqaa erdî li Kurdistan em bêjin Iraqê, Tirkiya meselen, Sûriya û Îranê û xeyrê an em behsî xwe ke em Kurdî ne. Pêkvejiyan me ya heyî. Ev ê dibêjine me pêkvejiyan ew in me jik jêk dikin. Eger ne ji berê were meselen min berî hingê jî got ez misilman im, cîranê min fille ye, cîranê min wê betir êzidî ye. Îslametî dibêjte me Men kana yu'minu billahi wel yewmil axiri fela yu'zî carahu. Îman bi Xwedê û qiyametê hebit. Hey gelî misilmana, gelî ne misilmana, gelî filla, gelî êzidiya, gelî cihiya. Eve eve peyama îslametî ye. Men kana yu'minu billahi vel yewmil axirî geleka mezin e. Te îman bi Xwedê û qiyametê hebitin fela yu'zî carahu. Eziyeta cîranê xwe nekî. Ne malê wî, ne namîsa wî, ne mirovê wî, ne bi malê xwe, ne bi ezmanê xwe, ne bi quweta xwe îzaca wî nekî ebeden. Cîran negotî bi sirmanî, got her cîranekî bitin. Kî cîran bitin? Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin men ehebbe lillahi ve ebgada lillahi ve a'ta lillahi ve mena'a lillahi feqed istekmele iman. Kurtî. Ew kesê ji bo Xwedê heşekî bikitin, ji bo Xwedê xêrekî û başiyekî bikitin, ji bo Xwedê heşekî nekitin, ji bo Xwedê tiştekî men'a kitin ji êkî, ji bo Xwedê xêrekê bikitin, Bo Xwedê key bit xweşikî ve bitin evey hosa îmana wî kamil û timam bî. Ji Rabbê alemê dixwazin ew bîr û bawerit me bo me parêzitin. Gunehêt me bixefirînitin, me li dînê me şehreza kitin. Em li dîf exlaqê xwe baş biçîn, dîrî van suhbetê tenê bîn, evêt ev rûket nav me de û mujtemaatêt me de peyda dibin. Û hezarî hezarî bo van tacirê tenê, van dikandarê tenê nebine harîkarê di xirabiyê. Allah Teala dibêje me ve teawenu alel birri ve teqwa ve la teawenu alel îthmi vel udwan. Bibine harîkar û piştevanê di xêrê û başiyê. Hişyar bin, nebine harîkar û dardestê di xiraba û xirabiyê. Nebine harîkarê şeytanî, milê xwe bi milê şeytanî venenin. Ev hediyê tenê û ev bîtaqê tenê û ev gulê tenê û navê sor û cilkê sor û ser û berê sor. Û her tiştekê bitin, tabi'ê kufrê û kafira bitin, ev harîkariye digel wan e û Xwedê û pêxember û bisurman jê diberî in. Û ev şolê tu dikî û ticareta tu dikî hemî heram e, piştrast be. Bila rizqê te yê kêm bitin bes bereketê de hebitin. Bila rizqê te yê zêde nebitin û bereketê de nebitin. Bila nê tu bijî serferaz di dinyayê de bi riyekê spî li roja qiyametê bigehiye Xwedê û pêxemberî û mirovê çak. Silawatê Xwedê Teala ser hemî pêxemberê Xwedê bin. Silawatê Xwedê Teala ser Îsayê bin aleyhî selam, Îsayê muwehhed. Îsayê kurê Meryemayê ku ebdê Xwedê bû pêxemberê Xwedê bû. Silawatê Xwedê Teala ser Muhemmedî bin sallallahu aleyhi ve sellem. Ebdê Xwedê bû pêxemberê Xwedê bû. Silawatê Xwedê Teala ser Mûsayê bin aleyhi selam. Ebdê Xwedê bû û Kelîmullah bû û pêxemberê Xwedê bû. Silawatê Xwedê Teala ser we ji bin guhdarê û bînerê hêja û xweşdibî. Heta careka dem gihne êk. Dê we hêlna li bin çavdêriya Xwedê Teala duat xêrê û başiyê bo we dikîn hîç bo me bikin. Wesselam aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.